Derbarê salvegera şeşan a destpêkirina êrişên li dijî Efrînê ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve, Hêzên Rizgariya Efrînê taybet li gel televizyona me axivîn. Hêzên Rizgariya Efrînê gotin ew ê hovîtiya li ser welatê xwe qebûl nekin, ew ê bersiva dijmin bidin û gelê xwe vegerînin ser warê xwe. Eger ku Efrîn ne ya me bû, dijmin nehişt gelê me tê de bi aramî jiyan bike, helbet em ê jî nehêlbin ne dijmin û ne gelên ku ji derve hatine em bihêlin aramî di Efrîn de jiyan bike. Em ê Efrînê ji wan re bikin cehenem. Em ê nehêlbin ku Efrîn rehet her kes bixwest be tê de jiyan bike. Efrîn cihê Kurda ye, cihê zarokên Efrînê ya ye, cihê gelê Efrînê ye. Wek hêza rizgarkirina Efrînê û wek tîma Şehîd Avesta jî di tîma Şehîd Avesta de em cihê xwe digirin. Em ê zêdetir çalakiyên xwe bidomînin jî û êrişên Erdogan jî hemî em ê vala derxînin. Bila dijmin baş zanibe hemî yanî çi ser me bi kar jî bîne û çi bike jî em dest ji tekoşîn û doza xwe bernadin ji ber em xwedî felsefe ne û xwedî jiyanekî bi rûmet in. Ji bo ku em xwedî li vê jiyanê derbikevin û gelê Efrînê û zarokên Efrînê ku her roj dibêje em ê kengî bizivin welatê xwe ji bo em hedefê wan pêk bînin û hedefê me jî ev bê helbet Efrîn ya me ye û em ê Efrîn rizgar bikin. Hêzên Rizgariya Efrînê tekez kirin ku heta Efrîn neyê rizgarkirin û êşa gel neyê dermankirin ew ê rehet jiyan nekin. Her wiha ji bo parastina gelê xwe ew ê erkên xwe bi cih bînin. Doza vê hatî dayîn heyanî ku axa Efrînê li dagirkeriya Tirkiyê neyê rizgarkirin çi navberekî ku em bibin ku em bibêjin bes ew hîdî nayê qebûlkirin. Çi çalakî bin, çi sûîqast bin, çi di hundirê Efrînê de be, çi dervê Efrînê de be, her derê de jî rola û mîsyona Hêza Rizgarê Efrînê tê lîskandin û heya dawiyê jî ji bo parastina gelê xwe, axa xwe, çi ji me were erkî ku ser milê me çi tê xwestin heya dawiyê jî heya dilopeke xwînê ku di me de heye em ê şerê xwe bikin û şerê xwe jî dewam bikin. Helbet bedelên pir giran hate dayîn û em ê bidin jî. Em wê qet tawîzê wê nadin. Beremberî parastina gelê xwe çi ji me were xwestin em ê bidin. Heya rizgarkirina Efrînê em ê vê şeklî dewam bikin.